Berî 12 sal li Parîsê sê hevalê me û piştî 10 sal carekî din sê hevalê me li Parîsê şeş hevalê me hatin şehîdkirin. Îro em ji bo salvegera qatliyama Parîsê li vê derê kom bûn. Ji bona ku dewleta Fransa di vê alî de hêzên pişta vê qatliyamê derxin holê ji bo ku edaletê cih bîne em dîsa li qadan e. Bi rastî jî 12 sal e her gelê Kurd li benda agahiyeke Fransa dewleta Fransayê ku hêzên pişta vê qatliyamê eşkere bikin lê miqabin dewleta Fransa bêdeng e û tu agahiya gelê Kurd ji bo vê qatliyamê nade. Gerek em wek gelê Kurd li ser piya bin ji ber ku yê ku van qatliyama bidin sekinandin hêza me ye, têkoşîna me ye, berxwedana me ye. Em jin, hunermend bin, jin bin, mêr bin, li kî bin gerek em li qada bin bona ku em karibin van qatliyama van lîstikên qirêj derxin vala derbixin weke hûn zanin niha ji bo Rojavayê Kurdistanê dîsa êrîşên mezin hene, lîstikên qirêj hene. Eger ku em li qada bin em karin van êrîşên qirêj em van lîstikên qirêj bidin sekinandin. Ji ber wisa bangawaziya me ji bo hemû gelê me. Gerek em her tim li qada bin, dam têkoşînê de bin. Em gerek gelê xwe, berxwederên xwe, serkeftinê ku me dest xistine gerek em tenê nehêlin ku em karibin bi ser bikevin. Em dibêjin em ê her tim li qada bin heta ku ev qatliyam werin sekinandin, heta ku hêzên pişta vê qatliyamê derkevin holê em ê bangawaziya xwe xurttir bikin. Hunerge 24.